Heval Filîz de hem çerçeveyê jineolojî de, ilimê jineolojî de xwebûn çi ye? Bi rastî jî em ruhek, çawa bigihîjin ruhekî azad, fikirekî azad, îradeyek azad, mamoste jî anî ser ziman. Bi taybet hişmendiyeke azad di çerçoveya ilmê jineolojî de xwebûn û bi rastî jî her pêçireke jî jin heval Filîzê binirxîne û piştê jî zaten dema nirxandin em ê pirsa jê bikin. Kerem. Serokatî dibêje tiştekî xwebûyîna wê, hebûyîna wê nebe tu nikarî behsa azadiya wê bikî. Niha pirsgirêka me jî ya destpêkê ne azadî ye, xwebûyîn e. Heta em nebin xwe em nikarin behsa azadiyê bikin. Heta em nebin xwe em nikarin behsa têkoşînê bikin. Heta em nebin xwe em nikarin behsa heyînekî bikin yani. Di vê derê de wê çaxê heke em heyînê bigirin dest wekî pênasekirina tiştekî hebûna wê heyî em digirin dest. Pekî ew hebûn ê çawa bibe xwe? Û hebûn xwebûyîn çawa ji cewherê xwe hate derxistin? Di çerçeva jineolojî de heke em wekî jin yan jî wekî netew, wekî civak xwebûyînê bigirin dest, destpêkê pêwîst e em biçin di jinan de biçin çanda xwedawendîtiyê ya jinê. Çanda ku jinê afirandiye, jiyana ku jinê afirandiye, jiyana ku bi hebûna şekl û rengê jinê teşe girtiye em digirin dest. Vê derê de cara yekemîn bi jinê re civak xwebûyînê jiyan dike. Di jiyanê de ji bo mirov bibe xwe ziman gelekî girîng e. Yanî ji girîngtî jî wêdetir e. Belkî vê dawiyê em zêde girîngtiyê nadinê yan jî teknolojî pêş ketiye îşte dema tu pêl tûşê telefonê dikî li wê dê dizîvire dibêje aranıyor an jî çalıyor. Ew mejî te de jî bi cih dibe. Ê bêguman zeîftiyên me li wî alî de hene. Wextê bi gota lê digerê an lê dide filan, hingê zarokê me jî wisa fêm kiribîna. Ema ya girîng ne ev e. Ya girîng em taybet ev sempozîsyonek ya jineolojiyê ye, ya jina ye. Dayikê çawa zarokê xwe bi bîrek yanî bi gotinê xwe, bi gotinê xwe yê rastî yê kurdî dagirin, bêguman bi gotinên spehî dagirin û piştre jî ew gotine bibin qada zîhniyeta wî kesî. Yanî ji xwe biyanî dibe. Mesela xwetî çi ye? Mesela me vê dawiyê ser zimanê kurdî lêkolînek kir, tiştek ecêb me peyda kirin. Mesela çi dibêje? Dibêje ev tiştekî pir ecêb e. Yanî di qada fîlolojiyê de tiştek wisa nîne. Yanî fîlolojî heta niha hatî ne ji îngilîzî bigire heta tirkî û heta erebî tiştek wisa nîne. Tenê ev aydê zimanê me ye. Ev aydê spehîtariya me ye. Aydê kûratiya me ye. Heta niha digotin ya zimanê kurdî pir dewlemend e, pir mezin e, pir enza çi ye ama çima? Îşte me çimatiya wê peyda kir. Çimatiya wê jî yekser girêdayî jinê ye. Ev zimanekî yê jina ye. Mesela me lêkolîn kir. Ne hevok, şey, ne pêvek, ne tîp, ne gotinek, mêr di zimanê kurdî de pênasa bike nîne. Hemî jin e. Mesela em e got xe ax e, we war e, xwe komkirin we encam e xwe. Cewher, karakter, kes, xwetî. Yanî kesê ji beriya niha bi hezara sala, bi sedhezara sala dapîrê me gotine, dapîrên me yên sitî gotine, yê xwedawend gotine, ew kesê ax û warê wa tine be xwetiya wa nîne, nabin xwebûn. Yanî ji bo tu bikaribî bibî xwe, lazim e ax û warê kê tê tu li ser jiyan dibî hebe. Heke ev tune be tu nika bibî xwe. Wê demê tê bibî çi? Wê demê tu bibî tê bibî yê xweyê te hebin. Tê ne xwe bî, tê xweyê xweyî bî. Yani işte niha Ereb xweyê vê dê ne, Tirk xweyê nizam Bakurê Kurdistanê ne, Farsî xweyê Rojhilatê Kurdistanê ne, em ne xwe ne. Însan çima ew ji xwezayê dûr ketiye, ji xwe dûr ketiye, pirsgirêkê me yê ekolojî di kîjan astê de ye, pêwîst e çareseriyê wê çi bin, em çawa bikarin xwe û xwezayê cardin girêdanbûnekê, têkiliyekê bi xurt hev re bidin çêkirin, di vê çerçeveyê de û berfirehtir jî heval Medenî binirxin. Ê çi kirin mesela niha eger em berê xwe bidinê mirov ji xwezayê dûr xistin yanî. Her mirovê ku di xwezayê de hene, her mirovê ki di gundan de hene, ji xwezaya wî derxistin, ji bajaran yanî ji gundan derxistin anîn êxistin bajaran de. Ê di bajaran de însan ji xwezayîbûna xwe dûr ket. Yanî ji girêdanbûna xwe bi lawirekê re, ji girêdanbûna xwe bi şînatiyekê re dûr ket. Ev bû sedem ku. Mirov êdî ber bi şiklek dî ve yanî şiklek dî bigire. Yanî ji ber ku eger tu niha berê xwe bidiyê, yek ji qewsên herî mezin mesela mirov niha jiyan dike, yanî kuştin e, talan e, êrîşkarî ye, kîn e, nefret e, tecawiz e, gelek bûyerên dî yên ku rojane ku em jiyan dikin yek ji bingehê ku em ne xwe ne yanî. Ji ber ku em ji xwebûna xwe dûr ketine, em serê li rêyên wisa didin. Vîna azad û îrada azad heye. Dema ku em yanî bêjî rêxistinbûyîn, em bêjî tekoşîn, bêguman bê vîna azad, bê îradayê azad çênabe de. Ji bo ku ez tekoşînekê bikim, ji bo ku ez rêxistinbûyînekê ava bikim, bêguman divê ez yanî vîna min ya azad, îradeya min ya azad hebe de. Ji bo rêxistinbûyîn, welatparêzî, tekoşîn bê kirin, bêguman em ê vîna azad pêwîst e. Ji bo wê jî îradeya bihêz mirov digihîne serkeftinê. Em ê Wisa şîrove bikin, wisa pêk bînin û pratîk bikin. Ji bo îradebûyînê bi ji bo em îradebûyîn an jî vîna azad pêk bînin divê em di ferqa zanebûna wê de bin. Ev e hem çi netewî bi ti çi jî zayendî be divê em di ferqa zanebûyîna wê de bin. Li gorî zanebûyîna wê biçî encamê. Ji ber gelek cara em van ne jî pir cuda şîrove dikin. Yanî însanekê şoreşger nikare bibe hunermend. Heman demê de hunermendek nikare bibe şoreşger. Têkilî şoreş, şoreşgertî û hunermend têkilekî bi çav dûr e. Pêwîst e rastî ev yek bi baş bê ser hizirandin ku tişta heya roja îro em înan ev rastî jî çi ye? Rastî jî tişta ku em bêjin çanda dengbêjî ku heya roja me ya îro hatiye çawa heya roja me ya îro hatiye? Pêwîst e em vê baş bihizirin ji ber ku bi rastî jî tişta ku Ser linga hêle ku ser piya hêle ev gel yek jî çanda ye yek jî çanda dengbêjî ku heya roja me ya îro hêle ew e ku çîrok û çanda me ya kevin ku li bîra me hêle heya roja îro ew.